Navê me Ehmed e, Ehmed Ebdulxenî Mûsa, ji Qamişê me, gundê Gurbayî me. 2012 tevlî bûme. Wekî malbat hemû jî tevlî bûn. Yanî ez birayekî min dî jî heye ew jî ew jî tevlî bû. Birayê min dîtirê jî yanî sê birayê min ew jî tevlî di nava kar de ne. Bavê min jî di nav de ye, dayika min jî di nav de ye. Xwişka min jî ya ew jî nav de ye. Yanî malbat şikil hema min jî navê karî de ne. Yani Na. Yani ew ew jî ez kam bêjim nêzî çar pênc salî tevlî bû bî emê xwe jî. Ji kem tevlî bû. Nav refê YPK'ê. Hemek hemla dijî hema ji 2012 heta niha kem sala 2019 de ne. Zaten ji xwe nav hemek hemla me cê xwe digirt. Navê hemla hema Cez'a bê, Hesekê bê, Reqa bê, Til Hemîs bê, Til Berek bê, Til Temir bê, Til Abyad, Silûk yani hemek hemlê me ê vê tedê giş hema giştî em tevlî bûn. Gelek hemle nema zan bê çi û çi. Ji xwe herî herî dawî jî em serê kaniyê bûn. Herî dawî jî em serê kaniyê em em di wir de bûn me wir jî xwe digirt. Serê kaniyê ji xwe tu zanî dewleta Tirk yani desthilatdar ew jî êrîşê serê kaniyê kirin û em jî wir bûn. Herî dawî em me de birîndar bûn. Em di sala me de bûn, di wir de jî ji xwe şer bû. Şer bû, şerekî xurt bû ser me de bi rastî. Tayarê wa, tangê wa, topê wa ser me de. Û di wir de jî em derba em derbasî Sînaa bûn. Di Sînaa de ez birîndar bûm. Di wir de jî em çatişmê de bûn, nava çatişmê de ez wir birîndar bûm. Em roja derbasî serê kaniyê bûn zaten ji xwe em berên bigê Til Temir bi hema şixulê 5 kîlometre 6 kîlometre de cilê sivîl me xwe kir. Ser wê esasî em derbas bûn. Tayarê wa ser serê me bû. Em derbasî serê kaniyê bûn. Me xwe di sûkê cî kir di hundirê serê kaniyê de. Eynî şevê me moziyê xwe girt. Eynî şev em çûn ve gorî şêwa ser me de bû. Eynî eynî şevê me me moziyê xwe girt. Bû sibeh zû, seherê zû zema êrîşî me kirin. Bi tanga, bi topa êrîş dikirin yanî. Zema dihatin êrîş kirin û ji xwe di wir de jî em êrîşê wana di meselen em bêjin teyareyê me dixist derê gul me dixistin ji xwe zaten wana digirt taxekî wana digirt. Wexta ku teyare disekinî ew taxa ku wana digirt zaten me giş disa vedigeran disa me ji wa disand. Bi vî rengî bû yanî. Yanî şerê me nav hemberî teknîk wilo bû yanî me nikare zêde hereket kiribe me hereket kir teyara keşfê ser serê me bû yanî li me dixist yanî. Yani me nike bi rehet hereket kiriba. Ne ji teyarê wa bi wala ji ketin bira çi dibe bera wir. Feqet teyarê wa me êşandi. Dîsa jî yani em hemberî wê nedisekinîn. Hemberî wê teknîkê, hemberî wî silahê giran, hemberî wê tangê çi wa jî em disekinîn. Heta dawî jî bi sada hava jî şehîd ketin. Wala ber xwe da, qehremantî kirin. Yani bi rastî şerekî dijwar bû Serêkaniyê, ne şerekî normal bû. Zama bi hemik hêza xwe êrîş dikirin, hemik teknîkê xwe, hemik teknolojiya xwe zaten serê kanê pêk anî. Çila Efrînê ke eynî wir jî bikirin. Yani zaten gorî nîqaş wa dixwastin dirê du roja bigirin serê kaniyê, digotin serê kanê neçekin, du roja gerek em bigirin. Ê zaten xwe serê kanê ber xwe da heta ev axir tifaqî ku çêbû. Yani ji bêna jî zama dihatin yani. Û giş ew çetê, çetê derdorê Erdogan, ew çetê DAIŞ, MAIŞ ê ku mayî jî zaten Erdogan giş, giş anîn serê kanî. Di yanî min bi çavê xwe dît çawa min gorî şerê wan min derxistin û DAIŞ in. Ji ber ku ev ena wexta hatin zanabûna wan î şer tune bû. Vê tadiyê ez ketim ferqê ji ber ku me şerê DAIŞ'ê kiriye. Yanî min ferq kir jî ew ê ku hatin teknîkê DAIŞ'î ku berê me şerê wan dikir Dêrê, Til Hemîs, Til Berek wan menatiqê ku me şer kir berên hakê heme derî Reqa ew teknîke na hemberî me dişixuland. Ew teknîk hemberî me dişixuland û şer dikirin. Teknîkê grûpê meselen grûpê hindik hereke. Meselen zilama dihatin dora em bêjin ser 25 kes 30 40 kesî re wilo yek carê dihatin şerê bajêr. Di şerê bajêr gerek dostê hereke bikin. Ewana wilo tehş dihatin. Wek dibêjin ser hev grûp dihatin. Ê mesela min far kir yanî evê ku dihatin ji ber xwe didan. Yanî dihatin nefsa teknîkê me hemberî me didan şixulandin min nas kirin ew çete ne. Çetê DAIŞ'ê nava de ne û riyê wa. Yanî zama luxetê wa jî wexta banî hev dikirin wê em ketin nav hev de me dengê wa dikir. Yanî Allahê Ekberê wa û û şiklê wa tîpê wa ne ê ku em bêjin meselen Ehlê Idlibê bin ya ehlê Helebê bin ehlê wa derdorê ew ceşil herê wan dera bin. Ji ber xuya bûn ku ehlê ku de bûn ehlê şolê ji derve bûn. Şola em bêjin hinekî şiklê wa yê Tûnisî hebûn, şiklê wa hinekî yê ji derve hebûn, Misirî hebûn, em bêjin Pakistanî hebûn. Ew hindinkîn navana de hebûn yanî. Ez roja ku ez birîndar bûm ji xwe dûr de em taximek bûn. Em ketin nav hev de yanî wekî bêje wekî taş şewar em ketin nav hev qumbela bi sfinga de. Em ketin nav hev me li hev xist. Û bi wî şeklê hevalekî birîndar bû. Min got ez ê herim wî jî xilas bikim. Ew heval jî navê xwe Şehîd Agirî tabî şehîd ket. Min got ez wîna xilas kim û ez vî şiklî birîndar bûm sê mermî xwe re ez birîndar bûm. Ez herdu nigê xwe û singa xwe birîndar bûm. Ev heye nêzî mehek û nîv du meh ez xwe îlac dikim. Yani ez xwe ez îlaca xwe dibînim. Rast e. Yani silahên bi kar danîn ne ne ê ku bê bi kar kirin bi rastî. Yani ev silahina ecêb bû. Yani silahên bi rastî her davê me şewitandin. Me difehemandin yani. Ne silah bûn ecêb bûn yani. Ê ew hinek silahê ew ê ku ewna tirka bi kar danîn ne wext bû ku kar bîn. Ne rastî yani ewna me dîtin yani. Yani silahê ku davêtin me dişewitandin yani ew tesîra xwe pir hebû. Pir mesela em bêjin ne dûr me keve tenîşta me ke vir dikeve ew dişewitîne ew wekî me da kê nizam çi feqet ez am ez for bû ew dişewitand. Yani ku dûrî me jî diket temam min caran nêz te derdorê keve te bişewitîn. Silahen diba derdorê te ke te xwe davêt ayê te xwe diparast belkî perçe te ke te şûna hat neşewitî ba. Ama ew ew ê didavêtin pir tade me dikir. Yani ew silah ne negoste me bişewitîn em ne irhabî nin. Em jî sarê vî miletê nin. Welatê me biparêzin yani. Nizam Tirka vê hovatê êrîş dikir yani. Em ne irhabî nin. Em welatê xwe diparêzin, axa xwe diparêzin, miletê xwe diparêzin, nirxê xwe diparêzin. Em ne irhabî nin. Irhabiyê herî mezin ew wek wek Erdogan. Eger Erdogan qala irhabiyê dike, a wexta got Til Abyad û Serê Kanî wê xetê giş wexta got giş çete bûn, a bera wê demê êrîş kiriba. Bera wê demê hatiba gotiba ez ê va irhabiya tune bikim û îro em xwe dibînin ku hemû dewletên navnetewî tehalûf û zata em xwe sî demokratê xwe em hemberî hovane şerê DAIŞ'ê dikin ne. Û qasî ku ew xetaya giş çete bûn. Çima Erdogan êrîş nedikir? Ez zanim, tu zane, hemû milet jî zan vê tiştê. Û qasî êrîş dikirin, Erdogan gotiba ez êrîşê we irhabiya bikim. Na. Em welatê xwe diparêzin. Ew qader me xilas kiriye. Ez ez rastî bim zorayî dir zan anha ew êrîşî me dike. Yani em berê zanê ew dijminê me ye. Yani wala em cîranê me ye jî. Yani em em ne ji xwe jê tînin, em bela xwe ji lê nadin, ew bela xwe me dide, ew tê ser me de, ew êrîşa dike. Em tenê xwe diparêzin. Heta me êrîş nekirî. Me çi êrîş ser Erdogan nekirî ez rastî bêjim. Heta em xeta parastinê de ne.